Dema we xweş be guhdarên hêja û delal em carek din li we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Gotina me jî îro dibêje, Çiqas tu sax bimînî ewqas tu ê ecêba bibînî. Niha jî em daketine nava bazara Dirbêsî em ê ji xelkê xwe bipirsin gelo bê ka çi watê didin vê gotinê. Merheba. Ehlen û sehlen serçava ye. Çawa ya bû? Sax elhemdulillah xwe ye westirînê. Rewşa te çilo yê baş e? Elhemdulillah şikir ji Xwedê re. Xwedê bike. Ya we gotinek me pêşiya heye. Dibêje çiqasî tu sax bimînî heqasî tê ecêba bibîne. Ev çi mana vê gotinê ye? Mana tu ew me tarîxa dibînî. Mesela merê emrê me dirêj em îro mesela wa filan wextê wa bû filan wextê wa bû tarîxa di çike di ev emrê dirêj mana wê ev ev tişta dibînî bi ser tên sual dikin ji wî îxtiyarî sual dikin ka çi heyî çi tune tarîxê kevn dihatin jêr digotin. Saet xweş ya bo. Sala ser çavê min silama ser çavan. Merheba. Helo sala ser çava. Tu çawa yî çi halê? Başê tu sax bi elhamdulillah. Ji xwe ana me dî jî tu nehişt sera xwe da ketê xwe tu ji kar tê çekê şixul te yê. Karê te çiloy baş e? Karê min baş elhamdulillah. Xwedê bike. Gotinek me pêşiya heye. Gotina me dibêje çiqas tu sax bimînî tê ewqas ecêba bibîne. Ev çi mana vê gotinê ye? Çi mana wê emir dirêj dibe, emir dirêj were, mere tiştî ecîb û xerîb divîne. Yanî tiştna divîne bi ecêba ye ew jî. Yanî tiştî çawa ji te re bêjim? Yanî telefon derketine, Facebook derketine, yanî tiştî ecîb û xerîb me re divîne. Belê. Çiqasî me re bimînin li bieyîşin me re tiştna bibîne. Tiştna tê bibîne, her tu emir dirêj be tê tiştî ecîb û xerîb jî bibîne. Belê. Gelekî spas saeta te xweş. Ser çava, ehla û sehla, ehla û sehla, ser çavê. Merheba. Hala ser çavê me. Çawa yî çi halê te yî? Sax sax ser serê me. Em karin te nas bikin. Ez Rodî ji Dirbêsiyê me. Ser çava birayê Rodî. Rodî çawa ye rewşa te çilo ye? Hemdillah tu sax bi derdê me tu sax bi. Bê em ji ser ma qefilînin. Na xweş e elhemdillah li bajarê xwe xweş e. Belê. Rodî gotinek me pêşiya heye. Gotin dibêje çiqas tu sax bimînî tê uqas ecêba bibînî. Ev e gotina bav û kalê me ye. Çiqas tu sax bimînî tê huqas ecêba bibînî. Ev çi mana vê gotinê ye? Mana vê peyvê Mana vê peyvê gelek mane jêr hene bes em ê manenî besît tenê bêjin. Mîsala e. Mîsalê besît tenê em ê jêr bêjin. Bine em li bajarê xwe bûn me medreseyê erebî dixwendin. Me digot kîjan riyo wê were em zimanê xwe yê kurdî biaxivin. Mektebê me yê kurdî çêbibin. Yanî me vêya hanê gelekî xweş dî li bajarê xwe û bi xêra şehîdayî. Temam a di da birê te ji te re bêje. Yanî ez karim ji te re tişkî din bêjim. Berê em li ber luksa bûn an em li ber kehrebê ne, em di xweşiyê de ne yanî sobê me hene, kehreba me heye, sexanê me hene, em ne bi hacetî tişkî ne, gelekî xweş e. Gelekî spas birayê Rodî saeta te xweş be. Spasî ji te re bijî û serkeftin bi ji we re jî ji malbatê şehîda tev de re jî. Sax be saeta te xweş be. Guhdarê me ji xwe li vê derê jî em gerra xwe bi dawî dikin ji bona gotina îro em pê daketibûn nava bazara Dirbêsiyê. Ji xwe gotina me jî dibêje, Çiqas tu sax bimînî ewqas tê ecêba tê bibînî. Bê guman ji xwe gotin xuyayî jî girêdayî ku çiqasî însan jiyan bike temenî wî dirêj bibê bê guman wê gelek bûyeran wê gelek ehdasa bibîne. Sewaen bûyerên xemgînî bi yan kêfxweşî bi, him jî pêşketinên ku çêdibin di aliyê jiyanî de, civakî de, di her warî de bêguman pêşketin çêdibe. Dema ku mere hevsengiyekê yan yan jî muqaranakê bi demê berê û bi demê îro de çêdike bêguman gelek ferq û cudahî hene. Berê dema ku li ber lempe û luksa bûn, zehmetî dikişandin. Kesî bawer nedikir îro ro meselen kehrebe, teqniye, teknolojiya hiqasî tişt pêş ketine. Hiqasî jiyan em bêjin normal kirine, sehel kirine. Berê dema ku. Yekî meselen di deverek dûr de biaxiviya, roj jêr lazim bûn hetanî xwe bigihandana wê de, bûyerek ji wan re bigotana yan jî biçiyana serdanekê yan jî ji hevdû tensîq û tewasil bikirana. Îro ro di eynê deqê de meselen mesafeta hezarê kîlometra bi hevdû re diaxivin ne tenê deng jî hevdû dibînin ke eno li cem hevdû nin. Ev bi xwe ecêb e bi rastî. Dema ku di demê berê de ku me jiyan dikir çilo bû û îro ku em dibînin jiyan dikin çilo ye. Ji ber wê dibêjin tu çiqasî sax bimîne tê hiqasî ecêba bibîne. Ji ber wê jî yanî hîna jî dema ku tu çiqasî sax bimînî di demê pêş de bêguman tê tiştnî ecêbtir jî bibîne. Ji ber wê gotin ev e guhdarê me. Hûn bimînin di nav xêr û xweşiyê de.